Pira Delal ew cihê berniyasê şînwarî ku dewr û berên wê bi dukan û xwaringeh û kafiyan hatiye dorpêçkirin. Rêveberiya şînwaran dil giran kiriye û dibêjin bê razemendiya me ev cih hatine girtin û me çendîn caran daxwaz kiriye ku dewr û berên vê pirê bihêne valakirin. Lê hêşta wekî xwe ne. Di firêma şînwarî biçînî Tûnis ku vê nêzîkî kîlometrekê 500 metrajîk vala bin dor û berêt wê da biçiret nav lîsta cîhanî da eve dî rênmayet UNESCO ne. Ne em van rênmaya dîn, rênmayekê rêxirawa UNESCO ya cîhanî ya taybetmend e bi şînwara ve. Li vêrê pira delal vê rexûrê wê bêne carek dî bêne rêxistinê bi guncitin gel vî şînwarî em dibînîn Rexûrê wê gelekî gazîn û ew in renge naguncin. Em hes dikîn li wêrê dorûberê pirê vale bin. Li vale bin hem dîmenê wê jî dê can bitin dî firên mayê UNESCO jî dê ête gunca guncay bitin. Rêveberê Geşt û Guzara Zaxo jî dibêjît, Hebûna van cihan çi metirsiyê naixîte li ser pira Delal û êk ji cihên geştyarî ye, lewran dukan û xwaringeh lê pêdivî ne. Armanc ji cihên geştyarî ew e ku bi zava geştyarî xwe re bibitin. Armanc ji kelho yan ji pirên şînewarî ew e ku hereka siyahî û her wisa astî aborî yê wî welatî pêş bikeve. Li vê rê jî em wekû geştûguzara Zaxo em piştevanî hindê ne û em piştevanî li hindê dikin ku ev cihên yan jî bingehên geştyarî bi hemî corê dixwe ve li dewrûberên pira delal bê deynetinê bes li dîv rênma û mercên geştyarî. Dihête zanîn ku pira Delal eve çendîn sal e nehatiye nûjenkirin û bi nîvero maye û ne pir dihête bi dawî înan û ne jî dewrûberên wê hatine valakirin û li dî firînmayên UNESCOya Şînwarî ya Cîhanî pêdivî ye kîlometrekê dewrûberên cihên şînwarî vala bimînin û Geştûguzara Zaxo jî ji ber tapokirina nêzîkî 550 donemên erdî li ser navê xelkê li dewrûberên Xabîrê Zaxo di şiyan de nîne, lê nêzîk Piradelal cihên geştyarî durist bikin.